Navê min Fîdan Bozan e, gundê Solanê me. Emrê min 35 sal e. Serê îbtîdayî de ku em me kar dikir, ez çûçik bûm min pir ji xwendinê hez dikir. Min dixwast ku ez bixwînim. Me temî di gunda de pir em bêjin xwendin û ew pir tune bû. Heta îbtîdayî hebû. Min heya îbtîdayî xwendina xwe kemil kir. Piştre jî min çiqasa hewl kir ku ez herim xwendinê han em bêjin ê îdadî ez bixwînim. Min hewl kir, min çiqasa wa kir ez herim temîn li ê gundan îdadî tune ne. Heya em bêjin îbtîdayî ye. Eyb dihate didîn, îmkanî jî tune bû û ekterî jî qîzika re em bêjin eyb didîn. Nedixwestin ku qîzik derkevin herin xwendina xwe kemil bikin. Lê dîsa dê û bavê min min re alîkarî dikirin, ji min re çûn pirtûkê hane refî nehan hanî hatin. Min di mal de pirtûkê refî nehan dixwendin û min xwe secil kir, min got ez kem her qetim bikim. Pişt re astengiyê em bêjin ê îqtîsadê ê malî derket, derfet tune bû ku em kemil bikin. Em ji gund derketin çûn me karê wek di zîraetê û ewê kirin. Li wê derê ji nav ereban de nav ewan de kurmanc pir ne. Li hêlê Reqê Mensûran wê hêlê me kar dikir. Li wê hêlê jî temanî ew tune bû. Nav ereban de derfet tune bû ku em derketana. Pişt re ku em hatine gund jî em hatine ew wê hîdo wê wexta ku ez hem xwendinê bikim tune. Tim malê metê min metê min tim dew dikir bi bavî min re bi diyê min re digot bira were jê me xwendin bike. Xîskê me darine ew jî kar dikine dixwînine bira ew jî werin were kar bike yanî wan re bixwîne. Tim digot eyb e wê milet şora bike wê gotina bike min kemil nekir. Ez dor da sekînî. Zurfî me mal bû me karê mal dikir çandinî bû kemûn bû şixulî mal me dikir. Ehyanan diyê min tevn dikirin min vê re dikirin pîj çê dikirin min vê re dikirin lê min tim xwe re pirtûk dixwendin. Min tim pirtûkê erebî ehyan ê kurmancî wê çaxê qedexe bûn me tim pirtûkê kurmancî dîzîkan dixwendin. Ez dûrê 15 16 wanî wanî bû me pirtûkê wan tim xwe re dixwendin. Pirtûkî de ku yê kurmancî dihanîn bi erebî yo zikir. Ser de em bêjin bavê min nexweş ket ew yo mir çû wefat kir. Îsa bîne ew gotî stangî hebû di hêlê malî de îsa em derdî mal de ketin birê min gî zewicîn xwişkê min zewicî ez tenê mam ez û diyê xwe û em bêjin birê min jî ê han nezewicî ew jî li dewe em bê li derve dişixulîn em ez û diyê xwe li mal bûn û bûka me li tev me de bû. Pişt re teminî va herba çêbû Va em bêjin DAIŞ hat em ser de hecir bûn. Em çûne Tirkî. Piştî ku em çûne Tirkî hîdo bê em bêjin diya min li wê derê îsa me ti ew nedî îsa nexweş bû. Çûne toxtoran çûne deran heya ku bes Kobanî vegeriya em rêzgar bû em vegeriyan Kobanî. Hem dil bû dext bû şekir bû vêra bû nikabû bimeşiya. Em vegeriyan hatine em bêjin Kobanî. Piştî em hatine Kobanê heta em çûne cihê xwe me cihê xwe rekiz kir. Guhî do bê xwendinê kurmancî vebîye dike dewra vebûne ke tên qebûl dikin. Û min jî tim hez dikir ku ez herim bixwînim. Di gund de di mamosteyê me hebûn ê ew jî ê dimnî gund de bûn. Piştî berî ku ez werim bixwînim min tim diçû cem wana dîp distandin tim xwe hû dikir. Min dixwest ku ez xwendina xwe kemil bikim. Ku em vegerîn ji derfet çêbû ku xwendin got tecîl gerek e ku her xwe tecîl bikin bixwînin yanî mamoste bin ku çi bin çi wezîfî jêr derdikeve. Em hatin min em mala me taxa min telefona me tê xwe kir min got ji te ez ku werim got ehla wesehla got berê de min tu qebûl dikirî û niha jî îsa were îsa ehla wesehla. Ez hatim evê derê min xwe secil kir. Û alîkariya wan jî min re hebû û alîkariya em bê mîdya jî min re hebû. Em tev diçûn dihatin bi min re alîkar bûn. Me akademî Şehîd Viyana xwend. Li wê derê elhemdulillah em serkevtî derketin. Me xwendin kemil kir. Em derketî hîdo bê ez eyîn bûm bûme mamoste. Dimnî di vê xwendinê min de ku min dihatim akademî qedim dikir dixwend diya min e nexweş bû. Ez înî ila vedigeriyama mal. Min vedigeriyam diya min diçû toxtor, me xwe vê re diçûme toxtoriyan ku li vê deyê dihata toxtor min ew yav dibir û pir şûrc dibûn. Digot çûyê xwendinê ye, çûye diya xwe terkandiye, nexweş e, li erdê ye. Diya min tim digot tu here, tu bixwîne, merî nizane pêş re çi dibe. Ji ber ku nigê min jî xelq ewladê ye. Digot rok hebe va xwendina bi te gerek e. Mana ku tu pê bisekînî. Got emrî min pir ney dirêj e. Di vir de ku min qedand ez çûm mehekê ku min dewam kir diya min nexweş ket min rakire em çûne Qamişlî me bira toxtor ku em hatin 20 riyan ma wê jî wefat kir. Piştî wiha wê jî ku wefat kir îsa em edoyê ewê de nema. Îsa min xwendina xwe kemil kir, ez çûm dewama xwe kemil kir. Di dimînê vê xwendinê dewamê me de jî hîdo bê ew ê hatin got ki hevseroka komînê bî. Min çiqas min got ez nikarim me karê min heye got nabe got tê di vê derê de xwendiye ilim lazim e te tê de bî. Hanî hat ez bûme hevseroka komînê alîkarî bi wan re jî dikim. Ku me ku çi civîn bê çi kar bê çi ew bê dimnî piştî dibistanê dewamê ez îro dewam ê komînê bi wan re alîkar dibim. Piştî vê hawî hîdo temî tim derfetê me malî tim ew e tim zehmet bû. Min malê xwe re alîkar dikir tim bi wan re yardim dikir. Em bêjin xanî me berê ê malê birê min gîşkî em bêjin lêkirî her kesî cihê bû bes ê diya min xanî xwe herî bûn. Xanî me şehetî min hanî hat bi em bê perê xwe bi ewê xwe xwendina xwe min hanî hat xurfeke xwe di lê kir. Li ser xanî malê birî xwe min lê kir û malê birî min jî min got mana ew jî li cem min e ku ez ne bi tenê bim. Çandiniya xwe kir, erdê xwe çandin, çandin. Hinek kire colik, hinek kire ew ce, hinek kire genim ji xwe re misûma xwe çand. Û min çandiniya xwe jî qedand, rakir misûma xwe, pala xwe çêkir. Yanî îsan ne ku mesela niha ez anîn me dibê yanî seba nigî min miewqin yan xelq wîladê ye. Yanî ti astengî lê nasekine. Îsan ku îrada xwe hebe, îsan ku anibê kar bike, Yanî bi destê xwe kanê bike. Însan kanê bi destê xwe xwe paş de bide, bi destê xwe xwe pêş de bide. Yanî ti astengî vinigî min li min nesekinandiye. Ez kar jî dikim, ez dixebitim, yanî ez darim têm, yanî niha di nav milet de ez bînî eweke dixewînim ku yanî ku ez vi karîgî dikim rêva dibim. Piştî vi hawî hîdibê hatin got ki ê tenzîmê PYD'ê bûye. Hevseroka Tenzîmê PYD'ê bî. Di wê derê de jî hanî hatin ez bi cih kirim ku tîke hî dibe hevseroka Tenzîmê ê PYD'ê bîye. Bi wê derê de jî min xwe bi cih kir yanî karê wê ê PYD'ê jî ez dikim. Yanî him ê PYD'ê him ê komînê him ê mamoste him mamoste ez rêveberiya dibistanê me him jî dibistana xwe ez tê de xwendin didim. Tî vê ewê de jî min hî dibe meheleke xwe vekirî em bêjin hem beqalî ye Hem cilan tê de difiroşim, hem meheleke xwe vekiriye, tim mana ku ew jî bi min re alîkar be derfetê wê malê min re dibe yardimî. Min ew jî di mal de hema xurfeke xwe çêkiriye, tê de vekiriye, tê de çêkiriye. Û elhemdulillah bi alîkariyê em bêjin ê malê me, ê birê min, metê min in, em bê vana gişkî bi min re dibine alîkar, bi xêra vana ez derdikevime. Bavê min ew jî nexweşî bû, nexweşî vê re çêbû mir. Nexweşî zelêtanê. Birê min, çar birê min hene, em çar xwişk in, çar bira ne. Gî zewicî ne, ez tenê me. Erê, erê. Elhemdulillah ji niha jî ez karê xwe jî dikim û ez serkevtî me û heyatê min jî xweş dare ye, yanî jê çêtir tune ne. Ku însan jî bi îradeyê xwe, bi kêfxweşiyê xwe, xwe ew kêfxweş bike, xwe ew bike gî bi dest xwe ye. Yanî ti ew rê min nesekiniye, ti caran ez nîgî xwe de fikirî me ku eno ez xwe paş bikim yan kes şorê min dike yan bêjê xel wîladê yan kesek ew nake reqbê û elhemdulillah di nav hevala de, di nav deran de ez mehbûb im, qedrê min, qîmetê min Li giderê wanî ew heye û her kes jî bi rêbazê xwe bi uslûbî xwe ye. Yanî pirrengî di aqil de niha mesela însan di her karî zanibe, di her tiştî zanibe, her ewî zanibe di astengî di ket nigî me de bisekinê naa. Yanî em bêjin ew em bêjin kêmasî kêmasî hêqil e ne kêmasî cesed e. Ne ci ku dereke îsêne kêm be yan nikanibe yan bimeşe yan nebe ne ne di vir de ye. Di hêqil de ye. Heger ku haqilî me renî vekirî be ku îsan her tiştî her derê de kanibû xwe bi cih bikira, kanibû xwe kar bikira ti astengî di cism de tune ne. Toyî gişkî yekê heyonî şeşa. Bi tenê me bi tenê gunda ders dikim û derzê gî em bi ez didim. Ten. Dîsa gund tenê me him rêveberiya dibistanê him em bê mamoste dibistanê rêfî yekê heya şeşan e rêve dibin. Jî dinêrin rêveberî tên ku kî tê dinêrê ku şagirtê min jî şatir in. Leno derdixînin tên wan pirs dikin pirsan pirs dikin derxine de pê û şagirt jî şatir in. Dibê ti ew te negerege yanî ti berî tu xwe kanî xwe bi rêve bibî. Û ez bi hêvî me ino her kesî ku miewqe ew di nigan de ew di destan de di kê derê de bira ti tê de nefikirin. Însan bi dest xwe em bêjin bi îradeyê xwe bi fikirê xwe xwe pêş dixînê ye. Ne bi cesedî xwe ne bi nigê xwe ne bi em bêjin miewqînê xwe ku çi kêmosî xwe yê cesedî de heye. Ez bi hêvî me her kesek ser xwe bisekinê xwe pêş bixînê û em bêjin xwe paş nexînê. Di mal de jî ez ehyana jî dûrinê dikim, dûrinê mesela cilan, patronan, ji zoriyan re, ji xwe re, ji malê em bêjin bûkê xwe re ez dûrinê ji wan re jî dikim, ji wan re tiştan derdixînim, tefsîlan tiştan dûrinê dikim û ez pir jî risman hez dikim, ez risman di ser defteran çêdikim, çiqas ew dikim. Serê ku ez li dibistanê derza didime em bêjin şagirtan, ez dîme ew ê risman ji wan re ser depê çêdikim, ji wan re hazir dikim, hîn ku derzê didime wana ku ewna tam dikevine ser wê xwe derzê xwe ku hêlekê ez pir risman hez dikim, ez bi hê bi awayekî wêne ez ji wan re çêdikim. Ez tê de difikirim ku ez derfetê min hebe Ez dixwazim herim cî risman xwe hû bikim. Ehyanan ez li mal pelgan defteran tînim têm. Xwe li ser hû dikim, ser çê dikim. Lê ku derfet min re çê bibe ez demê pêş de tê difikirim. Ez ziwana çê dikim tiştê pîjan bes hema niha min sekinandiye. Ji ber ku ez anca xwendin û mamoste û komîn û civîn û tiştê wanê ez min terkandiye. Bes tiştê hanî min berê çê kiriye hîn heye.